silav navê min Pervîn û em ê bi hev re bi Kurdî kûkî çêkin. Piranî tiştê ku li ser vê maseyê ez navê wan bi Kurdî nizanim. Lê heger ez tiştekî nerast bêjim, hûn dikarin hemû şîrove da bin vîdeo de min rast bikin, em ê bi hev re hîn bibin. Newsa. Hadi em dest pê kin. Ew pir zû çê dibe û pir jî hêsa ye, yani tarîfekî pir hêsa ye. Tenê tiştê malzemeyê ku em ê bişxulînin hinekî bihane ji malzemeyê din. Lê sağlıklı ne? Ji bo tenduristiya ve pir baş e. Em dest pê kin, em çiya hildidin. Çiya tohumu. û di dokê çî dixin nav bardaxa blender. Di dokê çî yek dido. Ez dixwazim kevçiyekî nîv kevçî dîsa bixwînin dir û hûr bikim. Çiyê me hûr bû, bû yani hinekî dişibe ar. Piştî ku me çiya hûr kir, em çar kevçî ava germ dixin hundirê çiya. Çar kevçî, do, sê, çar û tevlî dikin. Ez ê hinekî dîsa av bixwim ji ber ku min di dokê çî û nîv kir. û ez tevlî dikim çiya. Qapaxa wî digirim û datînim li wê derê 15 deqa ve bimîne. Em derbasê rûna Hindistan cevizî dibin. Dîsa bardaxa blender em didin. Hûn dixwazin çiya dikarin bixin tebaxek biçûk û aynî bardaxê bişxulînin. Lê yê min di do heye, ji ber wê jî ez ê wî yê du da bişxulînim. Ez sê kevçî hûnê dikim nav bardaxan. Çi dibêjin? Bardax, îskan, tab, do, sê. Rûn gerek nerm bibe. Lê wek avê nîbe, yani hinek wek krem bibe rûn. Tamam. Em hundirê wî rûnê, rûna Hindistan cevizî, şekira Hindistan cevizî dixin. Ez nikarim bêjim çi qas bixin, ez sê çar keçî dixim. Heger em pir şirîn hez dikin û dikarim bi zêdetir bixin û heger dixwazin hindiktir jî bikin. Çawa dixwazin wisa dikarim bikin. Ji ber ew qas bes e. Piştira rûd şekir û li ser wê ez şîra Hindistan cevizî dirjînim dixim. Wî şîrê min bixwe çêkirdo, min vîdeoya wî jî par vekir. Hinek min şîr kir, ez digirim û dîsa bi blenderê ve hûr dikim, tevlî hev dikim. Cevizi mi Kurdî çi ye? Rûnê guza Hindistanê. Tamam. Tamam, ez nav vîdeo dikişînim, ez ê piştî ku xlas ve ez te re bişînim. Tamam hadi. Bye. Biborînin hevalama min geriya me piskir Hindistan cevizi ya çi ye? Dibêje rûnê guza
Hindistanê ji ber wê rûnê guza Hindistanê şekira guza Hindistanê û şîra guza Hindistanê me hemû tevlî hev kir li blenderê em bi blenderê wan tevlî hev dikin hinekî zor tevlî hev dibe ji ber wê jî ez carna ve dikim û bi kevçîra tevlî hev dikim hinekî û bi blenderê wan devam dikim berdewam dikim. Ez ê dîsa bi kevçîre tevlî hev kim ez dixwazim heta nîku bişibe smoothie hetanî bişibe krêma tevlî hev dikim. Ez dibim çêbû belê çêbû niha dişibe karamel karamel dişîrê va rengê wî ye hûn dikarin wisa jî bixwin dema wî pir xweş e tiştê ku me vê çêkir em çiya av û 15 deqe sekinî dixin hundirê rûna guza Hindistan cêwîzê me çiya xist hundir yem datînin bir nekî masê xwe ji gerek bikin çiyê ji datînin bir piştra em hinekî vanîlya ez vanîlyayê sivi dişxilînim ji ku hê baştir e hinekî vanîlya dixim hundir û hinek xôi dixim hundir û dîsa dubare dikim tevlî hev dikim. Ez dîsa ve dikim û dîsa bi kevçîrê dixwazim tevlî hev bikim. Tamam. Ev çêbû em vîya datîne bir û derbaza ûna yulaf dibin. Na, çavi bijim. Derbaza arda yulaf dibin. Ez ê wisa bêjim arda yulaf. Dîsa dibêjim heger min ne rast gotin dikarin dişîro wê de her tiştê rast bikin. Ez ê 5-6 kevçî bixim. Şeş, heft, heşt. Ez hertim tiştek dibêjim lê tiştek din dikim. Çima ez wisa dikim ez nizanim wele. Ara xwe datînin bira û kabartma tozu dixin hundir. Vêderê 10 grame ez 5 ez 5 gram dixim. Yani zaten nîvî wî hebû. Nîvî wî hemû dixin hundir. û bi kevçîre kevçî me dikwiye tevlî hev dikim. Tiştê ku me vê tevlî hev kir heva min em krêmayê ku me çêkir hêdî hêdî dixin nav ar. Em bardaxa xwe baş paqij dikin em naxwazin li vê derê tiştek bimîne. û hêdî her tiştê em tevlî hev dikin. Kî dixwaze dikare bi kevçî tevlî hev bike, kî dixwaze dikare bi vê tiştê tevlî hev bike. Ez ne Tirkiyê wî dizanim ne jî Kurdiyê wî dizanim. Em tevlî hev dikin. Hava normalde pir hêse lê ji ber ku ez vîdeo dikişînim hinek hêdî çê dikim yani. Normalde her tiştê otomatik dikim her tiş zû çê dibe. Tamam, zêde ne lazme tevlî hev bikin. Zaten tiştekî wisa wê çêbe. Em diye datîne bira û derbasê gûz dibin.
derbazê gûz û çikolata bikin bibin. Ev çikolatayê min e, bîter çikolata me bişxurîne. Ez gûz ratibûm. Lê kerê min tune ez gerek kêr bînim. Kî dixwaze dikare bi kerê bike, kî dixwaze dikare destê xwe ve hûr bike. Çawa dixwazin ez cihana destê xwe ve hûr dikim û wisa. Hem neyse ez îro destê xwe ve bikim. Cihana jî bi kerê hûr dikim. Kî çawa hez dike? Min dikaribû berê ku hazirtiya videoyê bikim vane hemûya hûr bikim lê min xwest hûn hemû proses bibîne. û em hemû hevra çêkin. Ber wê jî hûn mecbûr wan tiştene bibînin. Hûn dikarin hemû yek hevlê hev bikin, ji bademê jî bixin, ji gûzê jî bixin, ji fındixê jî bixin. Fındix Kurdî fındix e acaba? Ez nizanim. Ez hinekî gûz bixin, belkî hinekî badem bixin. Badem ez ê nikarim bi destê xwe ve hûr bikim ji ber wê jî ez gerek herim kêr bînim. û bi kerê ve bademê xwe hûr bikim, çikolatayê xwe jî bi kerê ve hûr bikim. Ez diçim kêr bînim hûn li bera bisekinin. Kerê min biçûk qirêj bûn min got kêra paqij pir mezin e. Lê tiştek nabe. Ferq nake. Ez derbazê çikolata dibim. Çikolatayê xwe jî hûr dikim. Ez bîter çikolatayê darî dişxulînim. Hûn çawa tercîh dikin. Hûn çawa dixwazin dikarin hûr bikin. Dixwazin mezin hûr bikin, dixwazin biçûk hûr bikin. Ev gorê tema we ye. Ez hez nakim zêde biçûk hûr bikim. Ez dixwazim bira li ser kûrkî de bêxuya ye çikolata. Bademê min jî heye, min hê hûr nekiriye. Min îro hewalek xwe re soz daye. Doh ji min re got ez ji birçîna dimirim mav da, nikarim xwarin çêkim ji kerema xwe re heger tu dikarî, heger ji te re ne zehmet e. Min re çend xwarin çêke, ez ê bêm hildim. Min jî goyê temam. Ez çêkim tiştekî xweş îro jê re. Belkî hinekî ji kûkî bidim, nizanim. Heger pir xweş bibe ez ê nedim tabii ki. Heger normal bibe ez ê bidim. Ez derbasî badem dibim. Hinek badem jî biximindir. û ya dawî ez dikim û hemû dixin nav xwara xwe û dîsa tevlê ev dikim. Hevalno ez dixwazim ku hûn kesîlnîkle vê kûkiyê çêkin, bi rastî jî pir tiştek xweş e, bi rastî jî pir xweş e. Yani ê ku tiştên şirîn hez nakin, bawer bikin ji vê kûkiyê hûnê pir hez bikin. Bawer bikin. Zaten pir şirîn nîne. Ema meviye tevlê hev kir zaten ne hewce em zêde viye tevlê hev bikin. Piştê ku me viya tevlê hev kir, em viya dixin nav buzdolabê. Nav buzdolabê. Kurdîya wî nayê bîranin. û nêzîkê 15 deqe li buzdolabê gerek bimîne ji bo ku niha pir nerm e. Ew li buzdolabê hinekî hişk bibe û em ê hê hêsatir bi destê xwe ve kûkî bipêçin. Bipêçin. Nayê bîranin. Yani em ê bi destê xwe ve şekil bikin. Kûkiyê xwe şekil bikin. Ez diçim danim buzdolabê. Tamam. Hevîra me hişk bûn dikarin bibînin. Yani nakeve. Hişk bû ji ber wê jî em dikarin hê hêsatir şekil bikin. Em çiyekî dixin ser destê xwe. Çikolatayê me bira nekevin, gûzê me bira nekevin. û bi destê xwe ve gilover dikim. Wisa vê şeklê. îro hinekî biçûk çêkim. Gilover dikim û pem dikim.
tiştek ku ser çê dibe. Ser, li ser çi çawa dibêjin Kurdî acaba? Li ser tebaxa firinê em ê wisa bêjin. Girover dikin, fen dikin. Pir hêsa ye. Bu da dinim. Veko me rûna Hindistan rûna guza Hindistanê me eşxulan. Gel tu da tînî buzdolabê. Li buzdolabê zû hişk dibe. û dema tu ji buzdolabê derdixî zû nerm dibe. Ji ber wê jî em hinekî zû bikin bira zêde nerm nebe. Bêhna wê ew qas xweş e hevano. Ez dikarim yani nexin firinê wisa bixwim. Ew qas xweş e yani. Em li malê vî kûkî pir hez dikin. Ji ber wê ez heftê di sê cara çê dikim. Rastî. Bi rastî jî di sê cara çê dikim yani. Van rojên karantînê da. û ya dawî gilover dikim û ben dikim pir tiştek bi keyf e yani ji bo min kûkî çêkin. Tamam, çend biçe bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13. Rekora xwe min şkenand. Ez diçim yadan firinê ji bo 13-15 deqe terême dike hevano 13-15 deqe em ê binêrin. Di benda bibin. Hervana kûkiya min çêbû. Lê 15 deqe nav firinê dama 10 deqe şûnda min nehêrî hinek pir nerm bû min dîsa 5 deqe hîşt yani bi tevayî 15 deqe bû lê hevan niha kûkiya me nerm e ji ber wê em ê derbasê tebaqekî bikin min tebaqek bezin hilda û ez ê hêdî ji ber ku kûkî hê jî nerm e hişkinîn e em ê bixin nav tebaqê û li buzdolabê gerek nêzîkî 15 deqa dîsa bimîne 15-20 deqe carna zêdetir û her tim gerek li buzdolabê be. Yani hûn nikarin vê van kûkiyana li ser masê bihêlin, li ser masê wana dîsa nerm bibin. Ez ê viya danim buzdolabê her devê çikolata ye. Min kûkiya xwe danî buzdolabê wê 15 deqa li wê derive û heta ku em li benda kûkî ne ez ê bavê xwe bigerim û pirskim yani tiştê ku ez nizanim bi Kurdî acaba çi ye. İnşallah bavê min veke telefona xwe ji bo ku carna benake. Merhaba Kamis. Baba binêre ser masê de te re nîşankim. Ev rûna guza Hindistanê ye. Min rast got? Ha, rûna guzê Hindî. Ev hevano rûna guza Hindî ye. Hindistanê na, Hindistanê Tirkiye. Tamam, ev ya pirskir. Niha. Ev arda yulaf. Arde. Yulaf. Kırpuk yani jî baçik. Cûrekî ceheye. Na ez ê bêjim ev arda baçik e. Hevano ev ardê baçik e. Xeberê me hebe. Vanilya em ê vanilya bêjin. Ne wisa? Em vanilya dibêjin. Niha wê demê ev şekera Hindistanê guza Hindî ez ê bêjim. Şekera guza Hindî.
تمام ev jî rastê guz ez dizanim min dixwast pirs min vîdeoya xwe de badem digot acaba badem e behîv û dîsa min zanî çi dixwast pirs kim babo ku rûyê xwe te re nîşan kim min dixwast pirs kim dema ku mesela ez dixwazim badem bi bilendê rêva hûr kim ez ê çawa bêjim ez badem bi bilendê rêva hûr dikim behîvê ez dihêrim yani dema min çiya hûr kir bi bilendê rêva min hêrand em çiyayê bi bilendê rê dihêrînin çikolatayê reş em hûr dikin lê çiya em dihêrînin bi bilendê rêva em çiya dihêrînin çawa bavê min dibêje hûn ewin na tiştê ku hûn dixwin hûn ewin neyse yani min dixwast were bêjim hevan xwarinê xwe dîqet bikin hûn tiştê ku hûn dixwin hûn ew dibin eger hûn zêde goşt bixwin û nebibin yamya babo spas dikim niha ez gerek herim kûkiyê xwe ji firin buzdolabê çibû buzdolabê sarınç ya ez ê niha herim kûkiyê xwe ji sarınç hildim û hevalên xwe re nîşan kim tamam spas bay bay heval no kûkiya min hazir e min wisa xweş çêkir ez nêzîkê wê bikim hişk bû êdî em dikarin bixwin min hey taştî nekiriye ez naxwazim tiştekî şirîn ve dest pê bikim li ber vê ez naxwazim ez ê piştî taştî kûkiya xwe hemû bixwin dema wî pir xweş e rastî jî pir xweş e ez nafikirim ku ez ê îro hevala xwe re xwaze bikim ez ê tenê bixwim hevan û gelek spas ku hûn bi min re man ez ji her kesî re silav dibêjim û her kesî me jî dikim gelek spas